Temaşevan hêja niha jî endamê Ofîsa Ragihandinê yê çalakiya ji bo rojeke serbixwe ya li Kolonê ku di roja çardê vê mehê de wê bê lidarxistin, berêz Mehmûd Kalo li gel me ye. Belê mamoste Mehmûd dem baş. Dem baş, dem baş. Spas ji we û ji Televîzyona Zagros Ark re. Dem baş. Ser çava mamoste. Mamoste Mehmûd we çi amadekarî kiriye ji bo vê rojê, ji bo vê kernevalê û we kê vexwendî kiriye? Bi rastî amadekariyê me kirî ku em di demên li derdora sê meh em dixebitin di vî warî de. Belê. Amadekariyê me bi gelek partî û hêzên Kurdistanî re me dayînûstandin kiriye û hîro wek di rapora we di pêşê de hatî wek hûn zanin Mumesiliya Ewropa Encumena Niştimanî Kurdî daxuyanî daye û bang kiriye ku Dayînûstandinek û muşarekak feal û baş hebe di hindir vê çalakî de. Xeynî wê li pir partiyan me dayînûstandin kiriye, li partiyên Rojava, li partiyên Rojhilat, li partiyên Bakur, li partiyên Başûr. Niha jî hîro li bajarê Kolnê bi rastî dixwazin xortên me dest pê kirin wek proşorên me li bajarên Kolnê bela dikine û her wiha li bajarê din jî tên belakirin ji wek bibe daxuyanekê ji bo her kesî ku kê were muşareke bike, were beşdar bibe. Zehmetî û zordarî nebîne karin bi me re hazir be. Bi rastî di vî warî de em spasiya hemû partiyan dikin. Wek wek we gotî Mumesiliya Ewropa ji Encumena Niştimanî Kurdî wê di demê nêzîk de di rojên nêzîk de wê PDK Rojhilat ew jî wê daxuyanî derxe û ji berî wê partiyên me yên Bakurê Kurdistanê bi rastî Partiya Azadî Kurdistan, PDK Bakur, Partiya Sosyalîstî Kurdistan, Hereketa Azadî, Ji berî wana daxuyanî derxistin û bang kirin hevalên xwe li hemû hêzên wan li Ewropa ku beşdarî vê çalakiya me bibin. Belê mamoste, li gorî nerîna we wê çend kes beşdar bibin di vê çalakiyê de? Bi rastî wek hûn dizanin li gor karê ku me kirî û li gor zehmetiyên me kişandî û li bo çalakiyên me û dayînûstandinên me, Wek plan me ji xwe re daniye em dibêjin heger yanî ku em serkeftinekê ji vî karî ku em bibin ku em serkeftin jî bibin dibe hejmarên hazir bibe ne kêmtirî 3000 kes hazir bibe. Em bi rastî hêvîdar in umîdiyê me di gelê Kurd de yê ku li hebûna wana li welatên Rojavayê Ewropa bi rastî gelek hejmara gelek mezin e. Carna hejmar dibêjin tên gotin li derdora du milyon belkî zêdetirî du milyonan e. Bi rastî em hêvîdar in ku em ji 3000 hetanî 5000 kes em karin hazirkirin bidin. Mamoste Mehmûd, hûn ê ti peyamê pêşkêşî hikûmeta Almanyayê bikin ya tenê wê xwepêşandan û slogan bin? Ji berî ku ez bibêjim ji ser pirsa te ez bersivê bidim, ez dixwazim tiştekî çûçik bibêjim heger ku derfetê bidî min. Belê, kerem bike. Ême wek çalakvan û kesên ku em bi vî karî re dibin bi rastî armanceke me, hedefeke me tenê heye. Ew hedefa em dixwazin wek em dibêjin rûyek ji edaletê bê şûnê xwe bibihere. Em baş dizanin edil li dinê de li rûyê xwe nabê nare, li şûna xwe nabê nare. Edalet ku rabe va zordariya hane ku bi sedsalî va plana îtîfaqî plana Sykes Pîco ku danî li ser miletê me hinekî zordarî li ser wana rabe mafê gelê Kurd vegerê. Ji ber em dizanin tehqîqa edil çi dixwaze dixwaze ku va zordariya ku sedsalî ku bûyî li ser miletê me çi Kobanî û çi em bibêjin Helebce û çi serhildana Şêx Seîdê Kal û çi şehîdên ku li Palo hatî dayîn û çi li Rojava û li Rojhilat çi xerabûna Kobanê ku heger kê edil û şûna xwe bibe here dibe va her tişta her kesek vegere her tiştek vegere şûna xwe ev jî tiştekî bi rastî zehmet e. Bersiva min ji gotina te bi rastî dayîn û standinê me li siyasetmedarê Alman û kesên akademî û kesên hunermend bi piryar re heye. Wê wek proşorekî wê wê were derketine wê were belavkirine jî pir kesên wek dibêjin perlemanî niha amaderî xwe dane ku hazir bibin, pir serokên belediyan wê hazir bibin. Yanî di vî warî de siyasetmedar û kesên zana û kesên akademî wê li welatên Almanya wê wê ji welatê Almanya wê were beşdar bibin bi çalakiya me re û bi rastî pir kes jî Malbatên me Kurdan û kesên hane xêrxwaz û dilxwazên Kurdan ji Îngiltera tên, ji Swîsera tên, ji ji her derê tên heta ji Jorjiya û ji welatê din jî tên. Wa dixwazim di di vê gotine de ez dixwazim spasiyekê bişînim ji Komîta Amadekar yê aliyê Nemsa a Awusturya. Li Viyena ew ew kesên çalakvan jî wan jî na amadekariyê xwe kirê û daxuyaniyên xwe derxistin. Ewana jî di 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 eynî rûya me de ew jî tevlî me dibin li li Nemsa beşdar dibin. Li li hundirê Nemsa ew jî çalakiya xwe çêdikin. Li bi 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 eynî programê di eynî wextê de bi bi eynî wê ala Kurdistanê a yek ku em hilbidin. Ewna jî wê hilbidin. Belê mamoste Mehmûd, mebesta min jê ew bû, mebesta min jê ne broşor yan jî slogan bû, mebesta min jê ew bû peyameke nîvîsî, tiştekî nîvîsî hûn ê pêşkêşî hikûmeta Almanyayê bikin. Di warê bi rastî di wê yanî tiştek heye wê wek we nameyekê we were pêşkêşkirin e. Û bi tenê jî kesên cuda cuda jî van name hatin pêşkêşkirin ji kesên wek berê ku min gotî ji perlemanî û serokên belediyan re û hêviya kemê mezin heye ku serokê belediya Kolnê hazir bibe ew ê ji partiya Kesk e. Wê proşor wek proşorek wê bê wê pêşkêşkirin belkî ne bi tenê ji ji hikûmata Almanya tenê re belkî ji hinek hikûmatê din re ji ber wek em dizanin di vî warî de çalakiyên ê ku bi vî rengî dibin bi rastî hedefê me jî wek min gotî armancê me jî çi ye wek qîrîniyek qîrîniyek were berkirin ji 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 reya a giştî alemî re Di berê dubarê di jiyanê de pir karên wanî bûne û heta hiştine dewletên hane ku ku zordarî li miletekî kiribin lêbarîn xwestin wek dibêjin tewîd dan çi tewîdên siyasî çi tewîdên madî wek hûn zanin bînê ku We'd Bolfor hat qedmandin ji Belê bi hêviya serkeftinê ji bo we gelekî spas Mamoste Mehmûd Kalo endamê Ofîsa Ragihandinê yê çalakiya ji bo rojeke serbixwe ya li Kolonê ya ku di roja çardê vê mehê de wê bê lidarxistin gelekî spas. Partiya Pêşverû ya Demokrat ya Kurd li Sûriyeyê heftiya rewşenbîrî li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê li dar xist. Di wê heftiya rewşenbîrî de hejmarek ji partiyên siyasî, her wiha rewşenbîr û çalakvan û welatiyên bajêr amade bûn. Sê rojên çand û hunerî Navenda Cegerxwîn ya Partiya Dîmuqratî Pêşverûy Kurdî li bajarê Hesekê li dar xist. Tê de ahengek li dar xistin bi boneya îmzekirina.